Navê min Sosin Siya ye, emrê min 16 sal e. Ez destpêkê silav û hezkirinê xwe ji Rêber Apo re dişînim. Min şervanê ku niha çepera de şer dikin, ez ji gelê xwe yê Rojava re dişînim. Ev berî çend roj e, yanî çetekî pora a şervanekê jî kiribû, wisa nekê de hate belakirin. Yanî wextê min ew vîdeo dît, yanî gelekî ez pê îşem, yanî pir ba me gelek yanî pîroz e, muqedes em bê. Yanî li ba me yanî wextê yek bimire, yek şehîd bê, dayikên me hingê jê dikin porê xwe. Yan wextê li ba me yek ji kesekî hez bike hingê pora xwe jê dikin. Ya ya wextê li ba me şerek dest pê bike dayikên me porê xwe jê dikin ji bo aramî çêbibe yan jî ew şer bisekine. Yanî wextê me ew vîdeo dîtî yanî gelekê li ba min nexweş bû. Ez jî rabûm ew vîdeo çêkir min jî gija xwe hûna. Yanî min got yanî. Ew keziyeke me jê bikin em ê bi hezaran kezî dijî bûn û heteng de niha jî bi hezaran kezî hane hûnandin. Erê yanî wextê min gija xwe ew kêdî yanî çi min ji xwe re got min got yanî çawa ew keziya şervaneke me jê dikin yanî em jin hemû yek in wextê em bibin yek ne yek nikarê me yanî min ew yanî wextê min gija xwe ew kirî Yanî hestekî gelekî xweş bû. Ji dîla wê hevalê ewa heke meselen gija wê jî kirin bi hezara jinê diheyne ji dîla wê bin bikevne şûna wê de yanî ma hamûka me jinê cîhanê hamûka ez bawer im gijê xwe hûnan dibin ji bo wê şervanê. Yanî min jî dixwest vê hûna dina keziya xwe yanî ez bidime xweyakirin heke em weke ciwanên êzidî yanî em karin li ber her tiştî bisekinin yanî me ji dijmin re da xweyakirin ke çawa em bi hêz in em îradeyî ne yanî em weke jinên êzidî Yanî ev çalakî me kir, em jî pişta gelê xwe ne û pişta gelê xwe yê Rojava ne. Yanî çi bibêjî bila bibêjî em pişta wan bernadin. Şoreşa Rojava şoreşa jinê bû. Yanî DAIŞ dixwe şexsê jinê de yanî Rojava bike tune ema ne wisa ye. Yanî bêhtir em li ber xwe bidin, bêhtir wê îrada me hebe. Yanî jinê wê derê jî pêşengî kir, ber xwe dan. Yanî çendê jî tehdê li jina bikin hî bêhtir jinên me yê bi îrade bin, jinên me yê ber xwe bidin. Yanî. Çawa bikin jî hîn hiş em ê bi îrade bin. Yanî ev DAIŞ dixwaze li Rojava fikrê Rêbertî bike tune ama gelê wê derê yanî tiştekî wisa nekê de nake yê hîn bêhtir li ber xwe bidin hî bêhtir fikrê Rêber Apo wê li cîhanê hem wê bela bê jî dîsa jî li cîhanê hem kê bela bûye ama ev DAIŞ dixwaze fikrê Rêber Apo tune bike ama tiştek wisa nîne yê bêhtir yê Rojavayê ber xwe bidin yê bêhtir şer bikin. Hedefa wan e dî jî dixwazin hedefa azadiya jinê tune bikin ema tiştek wisa nîne. Em jinê cîhanê em ê rabin, em ê ber xwe bidin, em ê nehêlibin tiştekî wisa çêbe. Ema tiştekî wisa neke de bikin hî em bêhtir pêser dibin, hî bêhtir em radibin ser xwe. Yanî em tiştekî wisa neke de em nane ba fikrê xwe em bêjin meselen dixwazin azadiya jinê tune bikin ema ne wisa ye em hî bêhtir em azad dibin, hî bêhtir fikrê me yanî ew dibe. Yanî tiştekî wisa neke de yanî çê nabe. Yanî bangawaza em ew e jinên cîhanê hemû rabin, piştgiriyê bidin Rojava, piştgiriyê bidin jina tekoşîna azad yanî ev bangawaziya min e. Ev kezî we bixendiqîne. Jin jiyan azadî.